Zanayekê me û ez dibêjim Ibn Qeyyim e, di kitêbeke xwe de behs diketin. Dibêjtin ew kesê nivêjê biket, ev nivêjê te behs jê kirîn ku nivêjê bi lezobazin û yê te bêtam em bêjîn. Dibêjin yan nivêjekê bike layiqî Xwedayê te bit, yan Xwedayekî bi xwe bîne layiqî wê nivêjê bit ew tu dikey. Yanî mixabin mirov wextê nivêjê diketin em dizanîn mirov beramber Xwedê radiwestit. Û axiftinê digel wî diketin, xîtabê digel wî diketin. Ev mirovê tewîd nivêjê bi lez û bes dikin û nizanin çi dibêjin û wekî gelek caran min bijîn wekî dîkilî serê xwe li erdî den û rad bine ve bi lez. Evê te muheqeq heger li beramber mezinekê dinyayê rawestin, zengînekî, mezinekî, maqûlekê dinyayê, ew bi vî rengî teamulê nakin. Yanî dê muhterem bi qedr û qîmet rawestin. Mixabin Xwedayê mezin haşa di çavê me de hindê kêm bitin ku em qîmetê deyne mezinekê dinyayê nedeyne wî. Em beramber Xwedê rawestîn, nivêjek wisa bi lez û bez bikeyn, em nizanin çi dibêjîn, yan hecî berê xwe bide me yanî nezanitin ev e nivêja em dikeyn. Bi rastî hindek nivêjê heyîn, hindek rengê nivêjayê heyîn, yan îbadeta bi giştî Bo xudanê xwe dibine şermizarî. Lew kesek yanî zanayê berê digot wextê ez nivêjê xilas dibim ez şerm ji xwe dikem. Yanî wextê ez hizra xwe dikem meziniya Xwedê û ev nivêja min kirî ne layiqî meziniya wî bû ez şerm ji xwe dikem. Bêje vê tene em di nivêjê de bizanîn kan em beramber kê ratwistîn, em digel kê taxivîn û em nivêjê bo kê dikeyîn. Eger em bo Xwedê dikeyîn û beramber wî rawestiyên Xwedê şejî nivêjeka gelek bi qîmetir e ji vê nivêjê ya hindek ji me dikin.